Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa programa me ya fiqhê dest pê kir. Em hatibin behsa li mêjê. Ferziyeta mêjê tarîxa wê çi demî ve çêbûye yanî çi wextî ve li mêj dest pê kiriye hatiye. Edî tarîxa li mêjê tarîxa wê kevn e. Yanî temamê pêxembera li mêj kirine. Mesela Xuda Celle Celaluhu heqê Hezretê Îsmaîl de dibêje ve kane ye'muru ehlehu bis-salati we'z-zekati ve kane inde rabbihi merdiya. Dibê Hezretê Îsmaîl emrê ehlê xwe dikir li mêjê Emrê ehlê xwe dike bi zikatê, Ve kane inde Rabbîhi merdîya, divê daîma derdê wî riza Rebbê wî bî, li ba Rebbê xwe jî merdî bî yanî Xuda jê razî bî. Hezretê Îbrahîm dîsa li mêjê dînê wî hat bînaskirinê yanî Hezretê Îbrahîm jî li mêj dikir. Hezretê Mûsa û etbaê xwe jî li mêj dikirin. Hezretê Îsa jî mesela dibêje, Ve awsanî bis-selatî we'z-zekatî ma dumtu heyya, divê Rebbê min Wesiyeta li mêjê min kiye, zekatê li min kiye, min dê ku ez heyatê bim. Mesela Pêxemberê me aleyhisselam wextê ewil pêxemberîtî jê re hatî du rikaet serê sibê du rikaet êvarî li mêj dikir. Heta hineka gotiye mexsed ji vê ayetê jî ew her du rikaetê berê ku 5 ferz li mêj bibin behsa wa dike. Xuda dibêje wesebbih bihemdê rabbike bil eşiyye wel ibkar. Divê sibê êvarî tesbîhê Rebbê xwe bide, Rebbê xwe munezeh bike ji temamê ewsafê nuqsan. Vir de mana yanî li mêj sibê êvarî bike, ji bo wê ev ayet hatiye. Yanî du rekaet berê ku 5 ferz li mêj bibin, beriya hadîsa Mi'racê du rekaet di mêj hebîn, serê sibê du rekaet bîn, êvarî jî du rekaet bîn. Tedî mêjê ferz. Mêjê ferz ku li ser her mislimanî ferz in. Yanî însanê mukellef bê, balix bê, aqil bê û mêj li ser wana ferz in, ew jî 5 ferz li mêj in. Mêja sibê ye, mêja nîvro ye, mêja esrê ye, mêja mexrebê, mêja eşayê. Dibê şuri'et hazî selewatu leylete usriye bi Resûl sellem île beytil meqdisî. Dibêje ev mêjê henê hatine ferzkirin şeva Pêxember selam çûyî Îsra û Mi'racê, şeva çûyî Beytulmeqdisê û summe urice bî île semawatî. Piştre ji Beytulmeqdes Meqdisê jî bilind bî çûyî asîmana hat wê şevê de ev 5 ferz li mêjê henê hatine ferzkirinê. Feqed feradallahu ale nebiyyihi ve sairil muslimîne xemsîne salaten fîl yewmi ve leyletî. Dibêje Xuda Celle Celaluhu ser pêxemberê xwe û ser temamê misilmana ev pêş ferslimêj kiriye kengê jî şeva Mi'racê di şev û rojê de gere yanî 50 ferz 50 ferz limêj ferz kir ema summe xefefe Allahu Teala pişe Xuda yanî sivik kir ji pênciya anî pênca. Demekî li kirinê de fi'lê de pênc in ema di xêrê de dîsa xêra pênciya ji meriv re tê. Yanî Xuda Celle Celaluhu ewilê şeva Mi'racê 50 ferz li mêj ser vê ummetê, ser pêxember û ummeta wî ferz kir. Yanî pêxemberê Xwedê muraceet kir heta ji pênciya anî deha, pênciya aniya pênca, ew 50 her yekî ji ber dehî ve ye, demekî pênc dibine 50. Yanî xêra 50 li mêja ji meriv re tê. Ema di kirinê de pênc in, demekî di xêrê de dîsa dibine 50. Hedîsa Îsra û Mi'racê de hatiye Îmamê Buxarî Muslim her dika rivayet kiriye dibêje enne Resûl sellem qale dibê pêxemberê Xwedê gotiye furice an seqfê beytî ve ena bi Mekkete dibê banê xaniyê min kulekî lê vebî ez hêja li Mekkehê bîm haletê ku ez li Mekkehê de bîm fenezer Cibrîl û Hezretê Cibraîl nazil bû Suma exeze biyedî dibê pêxemberê Xwedê dibêje Hezretê Cibraîl destê min girt fe'erace bî ile semayî Min bilind kire bal asîmana ve. Feferadallahu ala ummetî xemsîne salaten. Divê Xuda 50 ferz li ser ummeta min li mêj ferz kir. Ferace'tuhu divê em min muraceetê Xwedê kir. Min got ya Rabbî ummeta min nikare rojê 50 ferz li mêja bike. Feqale pêxemberê Rabbê alemê Celle Celaluhu got hiye xemsûn ve hiye xemsûne. Divê pêncî li ema dîsa 50 tên hesabê. La yubeddelul qewlu ledeyye. Divê gotin li ba min tebdîl nabin. Yanî demekî pênc mêja eger ummeta te bikê her wekî 50 mêja kirî ez ê ewqas xêr ji wana re bimîsim. Qewlê eseh ew e hadîsa Îsra'ê ji beriya hicretê çêbûye. Yanî Îsra û Mi'rac beriya hicretê 18 meha demekî salek û nîv berê hicretê hadîsa Mi'racê çêbûye. Demekî ev mêj pênc ferz li mêjê hene nesxa wa mêjê berê kir. Mêjê berê du heb du rikaat sibê bîn du rikaat êvarî bîn. Ev pênc ferz li mêj nesxa wana kiye hukmê wana rakiye ev pênc ferz li mêj ketine ciyê wana de. Delîla ferziyeta li mêjê. Delîla meşruiyeta li mêjê ferziyeta wê pir ayet hene ji Quranê û pir hedîsê pêxember jî hene. Mesela Xuda Celle Celaluhu dibêje eqîmu selate. Yanî emir dike. Dibê mêjê xwe îqame bikin bikin. Belkî ev jî emrê wucûbî ye. Te dî wextê qerîne tune bê ayata ku emir tê de hebê wucûbê derxê ew wucûbî ye. Yanî ferz e. Yek jî Xuda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah inne selate kanet alel muminîne kitaben mewqûta. Muheqeq li mêj li ser mumina ferzekî mehdûd e yanî ferzekî ku wextê wê bellî ye. Xuda ferz kiriye li ser mumina. Yek jî ev ayata Xuda dibêje Celal Cewd dibêje Fesubhanallahî hîne tumsûne ve hîne tuzbihûne ve lehul hemdu fissemawati vel ardî ve eşiyye ve hîne tuzhirûne. Dibê hûn tesbîhê Xuda bidin yanî sebbihullahe. Hûn tesbîhê Xuda bidin, Xuda munezzeh bikin yanî dûr bêxin ji nuqsaniya ji çiqa ewsafê nuqsan hene Xuda munezzeh bikin ji wa ewsafê nuqsanî. Hîne tumsûne ve hîne tusbihûn. Wextê ku hûn dikevin êvarî, wextê hûn dikevine sibê. Ve lehul hemdu fissemawati vel ard. Esman û erdê de hemd ji Xuda re bê. Ev cumlekî mu'teride ye. Dibe we eşiyen, dibe wextê eşî êvarî de jî hûn tesbîhê Xwedê bidin. Ve hîne tuzhirûn wextê nîvro de jî. Aha Ibn Abbas Ev ayat vî şeklî manekî ye. Dibêje Qale Ibn Abbas radiyallahu anhuma erade bi qewlî hîne tumsûne dibê Xuda bi gotina xwe Xuda dibêje hîne tumsûne qesda çi kî ye? Salatel mexrib wel îşayê. Yanî dibê hûn mêja mexribê îşayê bikin. Wextê hûn bikevine êvarî tesbîhê Xwedê bidin. Demekî mexsed jê mêja mexribê îşayê ye. Ve hîne tuzbihûne wextê hûn bikevine sibê de Wî çaxê dîsa tesbîhê Rebbê xwe bike mana wê yanî selatû sibhî. Yanî dibê mêja sibehî ye. Ve eşiyen selatul esrî. Dibêje eşiyen de gaye mêja esrê ye. Ve hîne tuzhirûn wextê hûn dikevine nîvro de ew jî selata zuhrê. Tedî Hedîsê Pêxember jî hene aleyh selatu selam heqê ferziyeta li mêjê de çawa hedîsa me derbas kî ew hedîsa Mi'racê Muslim Buxariyê de heye û dîsa Muslim Buxariyê de hedîskî dî jî heye dibêje an Ibn Abbas radiyallahu anhuma en Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem be'se Muazen radiyallahu anhu ila Yemenî Dê Pêxemberê Xwedê Muazê kurê Cebel şande Yemenê. Feqale ud'uhum ila şehadeti en la ilahe illallah ve enni Muhammed ve enne ve enni Muhammeden Resulullah. Dibê tu gazî wana bike, dawa bike heta ku şehade bînin tu ilah tine ji xeyrê Allah û ez Muhammed jî ez Resulê Xwedê me heta vê jî bar bikin. Pêxemberê Xwedê dibêje Muaz. Yani heta qebûl kirin vê. Fenhum ata'u li zalike eger itaate kirin, guhdarî kirin, îman, kelîma şehadê gotin, fe'limhum en Allaha qed ferada aleyhim xemse salawatin fi kulli yewmin ve leyletin. Dibê li wa bide zanîn ku Xuda Celle Celaluhu ser wa ferz kiriye pênc limêj her şev û rojê de. A vir de cev hedîs jî hedîsa Muslim Buxarî ye dile dikê ku dimekî pênc ferz limêj ser misilmana Xuda ferz kirine. Dîsa Ve qewlu sallallahu aleyhi ve sellem dîsa gotina pêxember heye lil e'rabî lezî se'elehu amma yecibu aleyhi min es-selatî. Divê pêxemberê Xwedê ji wî e'rabî re, bedewî re got, ê ku jê pirsî gotî çi li mêj ser min wacib e, ferz e? Pêxemberê Xwedê cewaba wî da û ha da. Got xemsu selawatin fil yewmî we leyletî. Got pênc ferz li mêj li ser serta ferzin şev û rojê de. Dîsa pêxemberê Xwedê aleyhisselam ê e'rabî re dibê Erabî jê dipirsê dibê ya Resulullah ji li mêjê çi ser min ferz e? Emma yecibu aleyhi min selatî yanî ji li mêjê çi ser min ferz e? Pêxemberê Xwedê wiha cewab didê dibê xemsu selawatin fil yewmi wel leyletî. Dibê pênc ferz li mêj şev û rojê de li ser te ferz in. Qal el-E'rabî E'rabî got hel eliye geyruha? Dibê ya Resûlallah ji xeyrê va pênc ferz limêja ser min tiştekî dî ferz heye? Qale la. Pêxemberê Xwedê got nexêr. Îlla en tetewwe encaq ku tu sunneta ji xwe re bikî. Demek ev hedîs jî ji xwe Muslim Buxarî rewayet kiriye, delalet dike ku ji xeyrê pênc ferz limêja mêjekî dî ferz wacib tune ye. Mesela Îmamê Henîfî dibê mêja sunnetê witr û limêja îdê wacib e. Li gora vê hedîsê ji xeyrê pênc ferz limêja mêjekî dîtir wacib ferz tune ye. Ehemiyeta mêjê li dînê Xwedê de. Yanî es-selatu efdalul îbadatil bedeniyeti alel îtlaq. Divê mutleqa îbadetê bedenî efdelê wana limêj e. Yanî tu îbadet wekî limêjê efdel tune ye. Divê feqet ca recun yeselun nebiye selam. Divê zelamê tê pirs dike ji Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam en efdelel e'malî. Divê efdelê e'mala çi ye? Yanî emelê ku en qenc ê xêr kîja emel e? Ji min re bêje. Feqale lehu es-selatu. Pêxemberê Xwedê dibêje li mêje. Qale sume meh. Divê wî E'rabî got, wî zelamî got, piştê li mêjê kîja emel efdel e? Qale sume selatu. Pêxemberê Xwedê dîsa got li mêje. Qale sume me, cara sirsa dîsa tu pirsê dibê kîja piştê wê kîja îbadet efdel e? Qale selatu. Pêxemberê Xwedê her sê cara jî yanî cewaba wî dê dibêje li mêj ji temamê emela efdeltir e. Dîsa sabit biye hem Muslim hem Buxariyê de dibe ew dimêjê ku tê kirin însan misilman xweşik dike şeklekî ku rukûê wa bîne cih dibin kefaret ji wî nav ew gunehê navbeyna her du limêjê de hatî kirin dibe kefaretê wa guneha. Fe'indel Buxarî an Ebî Hureyre radiyallahu anhu qale Divê di Buxariyê de heye ji Ebû Hureyre rewayet kiriye, Qale qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, dîsa Pêxemberê Xwedê gotiye, Es-selawatul xemsu yemhullahu bihel xetaya. Pêxemberê Xwedê gotiye her pênc ferz li mêj Xuda bi wa pênc ferz li mêja gunhê merûf efû dike yanî zail dike, mehû dike, radike. Dîsa Muslim rîwayet kiriye an Usman radiyallahu anhu qale gotiye, qale Resulullah Resulê Xwedê dibêje, Men etemmel wudu'a divê ku destmêja xwe temam bigire. Kema emerahullahu teala ça Xwedê emir kirî destmêjê. Demekî erkanê bîne cih, sunetê bîne cih. Fesselawatul mektubatu kefaratun lima beynehunne demekî bi wê destmêjê wextê ku pênc ferz li mêj kir ew mêjê ferz. Divê ew pênc ferz limêj di bin kefaret ji wa gunehê ku navbeyna limêja de hatî kirin. Melûm e wextê hiqûq îbada bê nabin kefaret ji wana re û ya xud mesela gunehê kebar kir û tewbe nekir na. Li bilê ev gunehê biçûk bi va limêja mêjê ferz tên efûkirinê û radibin. Çawa mesela Yanî merov li mêjî haşa xefîf bînê, sivik bînê, merov terk bikê, wisa guhdarî pê nekê, zeman le elîazûbila xwediyê xwe dibe heta înkarê, dibe kufrê, hoqa tehlîka wê heye. Çimkî me got li mêj yanî xîza a îmanê ye. Ê wextê îman bê gîda bimênê, bê xîza bimînê, wî çaxê ew îman yanî zeîf dibê, dimrê. Ca ji ber wê gere mirov ti ca li mêjê ne texîr bike ne mirov terk bike. Rewal Îmam Ehmed an Ümmü Eymene radiyallahu anha Îmam Ehmed riwayet dike ji Ümmü Eymen razîbîna Xwedê jê bê dibêje çi? Dibe enne Resulullah selam qale Dibe Resulê Xwedê got la tetrukî salate muteammiden Dibe emanet tu mêjê qesdî terk neke. Fe ennehu men tereke salate muteammiden Divê însanekî terka limêjê bike qestî, feqet beri'et minhu zimmetullahi ve resûlihî. Divê zimmeta Xwedê û ya Resûlê wî ji bê jê bêrî dibin. Demekî tu eleqeyê wî û Xwedê û Resûlê wî bi hevdû re namînê. Yanî qesden însanekî ku terka limêjê bike, tu eleqeyê wî û Xwedê û Resûlê wî bi hevdû re namînê. Ecêba hukmê tarikusalata çi ye? Hukmê tarikusalata. Seyde Mela Ehmed kitaba xwe ya Hediyetul Hebîbê de fesla behsa tarikusalata dike kurmanciye kitaba wî divê tarikusalat ala darbeynê. Bica dibêje kesên bêlimêj du qisman e. Kesê ku limêj nakin du qismê we hene. Qismik terka limêjê dike ji bo ku wacibiya wê bawer nake. Yani dibêje ne wacib e ne ferz e ji ber wê nake. Ev qismê hukmê wî di şerîetê de wek hukmê kesê murted e. Yanî hukmê wî dibe hukmê murteda. Yanî hukmê di heqê murteda de çi ye heqê wî de jî tê îstîmalkirinê. Demekî Pêxemberê Xwedê jî dibêje men beddele dînehu feqtuluhu. Yani li gora mezhebê Îmam Şafiî dibe murted, ji dîn dertê. Qismê diduwa ku terka wî bike ji keslanê yanî sistahiyê wê daxwaziya tobê ji wî bête kirinê. Eger tobe kir, limêj kir wê texliye bibe, wê serbest berdin. Yan na wê bête kuştin ji cihet hed ve. Yanî kesê ku bawer bike ku limêj wacib e û biterkîne heddê wî kuştine ji bo terka wê ev gura mezhebê Îmamê Şafiî ye. Hukmê wî wek ê misilmana ye di ğusl û kefn û xeyrê wan de jî. Yanî hukmê wî yê misilmana ye wê bê şûştin, bê kefenkirin, nav meqberê misilmanan de jî bê veşartin. Lewra mumin terka limêjê kafir nabe. Şertê kuştina wî ew e ku îmam û ya wekîlê wî jê re bêje limêj ke. Yan na tê bêyî kuştin. Eger nekir heta ku wext bi temamî bihûrî, heta wextê uzrê jî hê wê bête kuştin. Mesela mêja nîvro wextê derbas kir nayê kuştin heta mêja esrê jî derbas neke. Yanî bi li mêja nîvro tenê nayê kuştin heta li mêja esrê jî lê here roj here ava. Hem li mêja mexrib tenê nayê kuştin heta wexta îşa derbas dibe û şeveq lê bide. Lê belê li mêja sibê tenê tê kuştin piştê ku roj derê. Lewra ji li mêja sibê re wexta uzrê tune ye. Kesê ku uzrkî nîşan bide ji bo terka li mêjê bêye ku bêje min ji bîra kiriye û ya pir sar e nayê kuştin. Wiha reng e ku bêje min li mêj kiriye ger çi bi derew bijî. Îmamê Şafi yanî Îmamê Şafiî li mezhebê wî de wisa ne. Te dî vir de jî dibêje Fe ema men terekiha cahidin li wucubiha dibê ku terka li mêjê bikê inkara wucubayê bikê bêje ne ferz e fe ennehu yekfiru bizalike wî çaxî dibe kafir murted dibê ji dînê îslamê derdikevê tu eleqeyê bi îslamê re nayê feyecibe el hakim en yemure bi tewbetî dibê wacibe ser hukumdarê misilmana emrê wî bikê bi tewbê fe in taba û eqama selate fezake eger tewbe kir û li mêja xwe kir ji xwe temam. Ve illa qutile ala ennehu murtedun. Wî çaxî tê kuştin ser kufrê murted dibe ji dîn derdikeve murted dibe. Dibê wela yecuzu xeslu wela tekfînu wela selatu aleyhî. Dibê ne caiz e merov wî bişû û tekfîn bike, kifin bike û li mêj bike serê. Ne caiz e merov mêj bike serê. Çawa kema la yecuzu defnu fî meqabir muslimîne dibê ne caiz e mû li meqberê misilmana de jî defin bike. Le'ennehu leyse minhum çimkî ev însan ne ji misilmana ye. Ve ema en terekeha keslen, ema eger wesef sistahî terka li mêjê bikê, ve huwe ye'teqidu wucubeha zane ku wacib e, bawer dike ku wacib e jî, fennehu yukellefû min qibel hakim bi qedaiha ve tewbeti an mesiyeti terkî. Dibêje wî çaxî wê mukellef e ku ji teref hukumdarê misilmana ve wê bi kirina wê bê teklîfkirin, ji re bê teklîfkirin û eger nekir wî çaxî hedden tê kuştin. Lê belê dîsa misilman tê hesabê piştê kuştina wî muamela misilmana pê re tê kirin. Yanî mirov defin dikê, dişû, kefin dikê li nav meqberê misilmana de jî vedişêrê û ser li mêjî dikê. Vir de programa me, bernama me xilas dibe. Heta bernamekî dî hûn tev min xêr û xeşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.